êvar baş xwişk û birayên hêja, êvar baş hezkerên zimanê Kurdî. Xeleka çûyî şevê dî em axifîn çima cînakên kesana tawan dîtin û çima xurûtê. Şevê dî me şîrove kir me got destpêkê dema borî da yan fiil madî da û me got dema borî da kotahiya wê ne dema ku lêkerê gerguhêz bê fiil mutaedî bê me got wê cînak tawan dî bê. Me mînak me got min sêv xwar. Xwarin me got cînakê me got lêkerê gerguhêz e fiil mutaedî ye yanî bireser heye mefûl bî heye. Em li kotî vegerên hêjan in û me got dema ku lêkerê dema borî gerguhêz bê cînak wê xwerû bê na tawanî bê yanî wê ez bî. Me got ez hatim. Li ber ku lêkerê hatin ne gerguhêz e fiil lazim e ne mutaedî ye. Lê ev rêgeza ha ya lêkerê gerguhêz û negerguhêz ev qaîde ha ev mebdeê ha ya fiil mutaedî yan fiil lazim. Gelo çawa dema borî da pêk hat mavê dema niha de pêk were mavê dema bêdekê pêk were hêjan û no ev kêrî dema borî teyê tê. Lêkerê gerguhêz û negerguhêz kêrî dema borî teyê tê ya fiil madî teyê tê. Kêriya niha nayê. Em ê niha nekî me kutî ji were ya dema borî me vegerand niha em ê ya dema niha ka cînakê kesana dema şexsî ye. Çawa xwerûtê çawa munfesil tên li erebî de hûn dibêje de em vî navê jê re dibînin li erebî de û çawa tawan dîtê muttesil tê. Muttesil tê. Em jî yanî aliyê wergiranê de çawa di zimana erebî de dema muttesil e dema munfesil hene berdûnavê demayê dînin lê wextê ku em dibêjin cînakê tawan li Kurdî de yanî miltewî yanî tewihî li erebî de tawandin navjirîne bê demîr muttesil ya munfesil bê muttesil taybet. Gelo ev cînakên kesana hêjano dema niha de kengî wê tewihê kengî weke xwe xwerû bînî. Ev jî lê zimanek jê re dibî û mînak jê re dibin. Ez dubare bikim cînakê xwerû çima? Cînakê xwerû ez, tu, hûn, ew, dîsa ew yek jimare û ew pir jimare. Mufrad e cema û em nehnu. Ev cînakê xwerû ne li Kurdiya me de. Cînakê tawandî dibin min, te, we, wan, wî ya nêr, wê ya me, me. Ev cînakê tawandî ne. Niha ku me kira dema niha de me got lêkerê gerguhêz û negerguhêz li vir serê apê niha êşî em ê xelê zanibin. Lêkerê gerguhêz û negerguhêz ya dema borî ne. Ya dema niha ser çi dimênî? Ser veguhêzê dimênî, ser erabê dimênî. Çawa yanî? Dema ku cînakê kesana kirde bê, dema ku demîr di cihê fail de bê wê xwerû bê.
چاوە جیناکەی کەسانە چاوەی کرد دەدەی چاوێ فعلی ئەس دخۆم ئەس بەحسا دەمانە هات نە من خوار من خوار مەزی هات تەواندن ئەو سەرێ بەرگوێز هات لێ دەمانە نابێ ئەم من دخۆم ئەس دخۆم چما بوو ئەس دخۆم جبەر ئەس جیناکێ جهێ کردەیە ئەس دخۆم تۆ دخوی هون دخون ئەو دخون دیسە ئەوە پەرژمار دخون ئەم دخون هات جیناکێ کەسانەی خۆڕوو چمانێ دجهێ کردە بێ دجهێ فعل بێ ئەفخان مەناسکردبێ هێژان و چی کەسێک دادکەی زەوا سەرسەری من ئەس گەلەکێ خۆشم وی باوەژی خۆش بێ وەگو ئەس دنویسم ئەزی کردەیە یان جهێ فعلە ضربين بالضمير المنفصل في محل رفع مبتدا يعني في محل رفع فاعل جعلنا أنا بحسها مبتدا ناكم أنا بحسها سلول يعني دستيكتكم أز بحسها كردتكم أز إجبر دجهي كرددها جي فاعلة وأزبي ويجينا في خروج دمان هذا ندما بوريدا دمان هذا أز دنبيسم تو دنبيسي فيرنجها لێ دەماگۆ ئەف جیناکەی کەسانە دجهێ برەسەر دەهات دجهێ مەفعول بیهی دەهات گەلە وێ مێنەی خواروو یان وێ بێ تەواندی ئەم بێژن تا کوشتم تێ لە من دخین من تل من دخي تمن دكوجي تو من دكوجي مازال تو شخوا خروة دجهي كرددها منابو تو أز دكوجي لا هو تو من دكوجي من ها طواندي چمانه يبقوا برسالة يبقوا مفعول به يعني دماغو جيناك جهه كردده به وي خروبه ودماغو جيناك جهه برسالة به وي طواندي به مزيد جيناك فبرتين ودمان هذا حق نوكابل تو من تو خروهات من طواندي هذا دمان هذا ومن دما بضمير الفعل المضارع للمستقبل تو ديستو يه من بكوجي ديسا نهات أبوهات ديسا كردا هات جنابك خرو وبرسر مفعول به هات جنابك طواندي أمي خارج الناس من هجانو ذكر ده الفاعل ده جناب خروة يعني ضمير منفصلة خروة كل يعني صافي يعني مجرد يعني بشكل بلغ لله خروة يعني شيء خروة اللي ده ما قلت بيه برسل بيه مفعول به ده بيه طواندي للطويح أبدا ما كده والدما برسل ده مثلا نبيسا عندي هجانو اللي أدبي خون هاشي وبطكن أم دوباره نهيش ترى اللي دبي بابتي دا ما بحساب برسل وبحساب بالبدير نكر المنقر بحساب سرور يعني جانا رمضان مدبي دستبيك يعني مبتدأ وبحساب بالبدير نكر مضاف إليه قالوا نهاكو جناب كين ما ينكس عنها سرور هذا مبتدا هذا شلي نهامقو تو
خواردنê dixwî. Tu di vir de girdeya feal e. Lê çilobê serweçê mubteda tu qencî dema pişt re nav dêr hat, ne lêker hat, pişt re ism hat, ne fiil hat, wê bê çi? Wê bê serwer, wê bê mubteda. Tu qencî. Qencî navdêr e, ism e. Tu qencî. Li vir serwer jî mubteda jî xurûtê. Yan tu qencî yan tu xwarinê dixwî. Lêkir nehat bû hewkeka navdêrî bû cumle ismiyê xuya durist serîh. Tu qencî. Di Kurdî de jî wilo ye. Yê got di zimanê dî de xwartinê nixwasin me got Kurdî me û lawayê Sûrî û di Erebî de xwartinê gelekî Sûdê jê girî di rêzmana Kurdî jî xwartinê. Hevka meya navdêrî durist heye, cumle ismiyê serîh heye, xuya heye, serwer û sehlo xeber. Tu qencî. Tu cînakê xweruwa di cihê serwer de qencî sehloxa yanî xeber e. Tu qencî. Nego te qencî. Te nehate tewandin. Te xwerû hate çêkirin. Ev serwer jî dibe cînakê xwerû. Yani dema got mubteda bî. Ev cînak, ev demîr. Li belvedêr de jî. Belvedêr çi ye? Yani mudaf ileyh ye. Tu tê mala min. Nabê tu tê mala ez. Tu tê mala min. Min. Tu cînaka cihê kirdeya tê lêkera mal belvedêr. Mal belvegêr e mudaf. Mudaf belvegêr e. Bêjne cihdar. Ism mekan. Lê babetê me min ya li pey hatiye. Min jî hate tewandin. Çima belvedêr e. Dî mudaf ileyh heye, mudaf û mudaf ileyh heye Erebî de. Û Kurmanî de belvegêr û belvedêr. Cînavkê kesane got belvedêr bê dîsa tewandî. Tu tê mala min. Hevka Kurdî hûn tev vêgezanin. Ez xwe gojor bêjim te tê mala min nebijêre şaşa. Digero rêgeza wê çawa ye? Mebdeê çawa ye? Vê em rêzmaniya wê zanin. Ji ber got tu tê mala min tu girdeya ji xwe tê lêkera mala min belvegêr e ew ku cihdar e ism mekan e. Lê min belvedêr e mudaf ileyh ye di vir de wê bê cînakê tewandî. Çi dîrî? Taybetmendiya zimanê me Kurdî heye. Li cem me bireserê nedurist heye. Mef'ûl bihî gêr serîh. Em zanibû bireser hat lêker tê û kirde tê. Yani min erk nivîsand. Ev durist e. Hewka durist e. Erk bireserê durist e. Mef'ûl serîh e. Lê cana jî di Kurdiya me de bireser nedurist e, ne serîh e. Mînak te ji min stand. Te ji min stand. Te me got cînaka tewandiya. Ev dema bûriye ha. Tu ji min distîne. Em ê dema niha çêkira. Dema tewandî de, dema bûrî de tewandî tê. Dema niha tu ji min distîne. Tu û cînaka kesaneya xwerû ji min. Ji min ji daçeka herfcer e. Min bireserê nedurist e. Mef'ûl bihî ne serîh e. Bireserê yê durist jî
یه ندرسی جناب كمي دبي طواندي ستان شوا ليكرا أبخالا نكي بكي بتشيكيلو لونوبن جبال أزانم قو رزمانا كردي نهات يا فرود لكن غيري زحمتي هبن الوقران نبي مبا خلا بسكن لأمكان دي سهولة بكرتاي دوباره بكنيشان دمانها هبوكا دمان هذا ذكرى دمان هذا جناكي طواندي ويخورو دمات بنا طواندي بنا خروم سريوا بالليكري قرقوهيز بالفعل المتعادي واللازم نائشي أو دما بولي ليديا تاني دماغو جناكا كسانا ضمير شخصي كردبي ويخروبي ويأز تو أو بن ودماغو سرور بي مبتدا جبي ويتو أز يقولون ليه دماغو بو برسر معنى هذا ويبي طواندي ودماغو برسرين ندرستيجي ويبي طواندي ودماغو بالبدير مضاف إليه أو جيبي طواندي إن شاء الله سودك خوش قلت أم هبينا ولا أم فبر في وندي داربن مخزبة رزماني خوكل وخدها حسكي خلقي ورجي إن شاء الله بلا نبن درفتها بيمي بردوام بن ده فيرك النازماني مالي كلي ده مهبينا وسوداجي قلت بي وميت خوشيدة مقابل أسباننا وأسبر سدي وبخوينا أزد لك يجنو سفاسياواتكم إن شاء الله تفيق تب كيف خوش بن بفرهكرن وبيشكت نازماني كلي وشغاوة بمن خوش ومن خوشيدة حتى جارك يعني خلق الجدي ورا خيري